Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 234. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa fezîleta meha Remezanê û rojiya Remezanê û ew tiştên aydê rojiyê me behsa va tişta dikiran. Em guhaviye hedîsa 1217ê. Ve enhu, dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, Dibêje, Enne Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî salatu selam hûlî got, Men enfeqe zewceynî fî sebîlillah nûdiye min ebwabil cenne. Kesê di tişto rêya Xwedê de bike sedeqe, bike xêr, di tişto ke xêr, roja qiyametê yê li ber deriyên cinetê bê bê bangkirin. Yê bangkinê were deriyê cinetê re, li deriyên cinetê re derbas be û here malva. Yê bêjin, Ya Ebdallah, haza xeyrun, femen kane min ehli salah du'iye min babi salah. Yanî yê bêjin, Ya Ebdallah, haza xeyrun. Yanî ev tiştê baş e te kirî. Femen kane min ehli salah du'iye min babi salah. Heçî ehlê ehlê nimêjê be, yanî nimêjker be, nimêjê xwe terk nekiribe, yê li deriyê deriyê salatê, deriyê nimêjê re bê bangkirin, yê bijî were vî deriyê re here cinetê. Ve men kane min ehlil cîhad, heçî ehlê cîhadê be, du'iye min babil cîhad. Yê li deriyê cîhadê re bê dawetkirin, yê bê bangkirin û yê bijî were vî deriyê re here cinetê. Ve men kane min ehlil siyam, heçî ehlê rojiyê be, du'iye min babil reyyan, yê li deriyê reyanê re. Deriyê reyanê çi ye? Ew deriyê însan tê re biçe êdî ti ca têhn nabe. Yanî yê jê re bije deriyê reyanê. Reyanê yanî yê têhnebûnê. Yê wî deriyê re navê deriyê rojîgera, rojîgir re, giran re yê biçipî tê re biçin cinetê navê wî deriyê deriyê reyanê ye. Yê bê bangkirin wî deriyê re. Ve men kane min ehli sedeqetî heçî ehlê sedeqê be, ehlê qenciyê be, xêra be, alîkariya mirova be, du'ye min babi sedeqe yê deriyê sedeqê re bê bangkirin. Yanî deriyê zikatdanê û sedeqê yanî qenciyên malî, qenciyên maddî yê wî deriyê re bê bangkirin. Qale Ebû Bekrin radiyallahu anhu, Ebû Bekirê Sidîq vê caxtê Pêxemberê Xwedê hûlî got, Ebû Bekirê Sidîq radiyallahu anhu lî pirsî, got çi? Got, Bi ebî ente we ummî ya Resûlallah, dayîka min û bavê min fidayî te bi, qurbana te bin ya Resûlê Xwedê, ma ala men du'iye min tilkel ebwabî min daruretin, yek ji wa derya re jî yekê bê dawetkirin, bê yanî bangê, bangî yekê bê kirin ji bo derîkê tenê jî, derîkê tenê re jî besê wî ye. Fehel yud'a ehadun min tilkel ebwabî kulliha, gelo hin hene hemî derya re bang kinê, yanî li ber her derîkê bang kinê were hiro, were hiro, hiro were here cinetê de, yanî yên welî hene. Qale, Neam. Pêxemberê Xwedê got, Belê, we ercu en tekûne minhum, min hîvî heye tiş ti jî ji wa bî, ti jî ji wa kesa bî, ew kesê ku li her deriyê, li ber her deriyê cinetê gazîker hebin, bang kinê, bîjin were vê dera here cinetê de. Muttefequn aleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslim her dikan neqil kirine, Xwedê ji wa razî be. Hedîsa 1218. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم سهل كره سعد هاتیه نقل کرن او جیش پیغمبر خدا نقل کریه قال پیغمبر خدا گوتیه ان في الجنة بابا يقال له الريان الجنة دو دریک هیا دریک جنت هیا جرات بجن الريان دریه تهنبونه دریه ریانه یدخل منه الصائمون یوم القیامت روژا قیامت کسی روژی گر یه لوی دریه را بچن جنته لا يدخل منه احد غيرهم غینی و تکس وی دریه را ناچه جنته یقال این الصائمون یه بانکن و کانی کسین روژیگر کانی کسین روژیگر روژیگر فیقومون همی رابن سخوا لا يدخل منه احد غيرهم غینی و تکس وی دریه را ناچه جنته. Feîza dexelû, wextê ku çûn cinetê, ewê ku rojî gir, uxliqa, ew deriyê hat girtin, felem yedxul mînhu ehedûn, li wî deriyê re êdî ti kes de daxilî cinetê nabe. Muttefequn aleyh, ev hedîsa ha Buxarî û Muslîm her dikan neqil kirine, Xwedê ji we razî be. Hedîsa 1219 Ve an Ebî Seîdin el-Xudrî radiyallahu anhu, ji Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin, Xwedê jî razî be, qale, gotiye Ebû Seîd, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî selam hûlî got, hûlî got, Ma min ebdin yasûmu yewmen fî sebîlillah îlla ba'adallahu bidhalikel yewmî wecehehu anin narî seb'îne xerîfen. Ma min ebdin, ti ebd tinîne, ti ebdên Xwedê tinîne ku yasûmu yewmen fî sebîlillah ji bo Xwedê, rêya Xwedê de û rojekê rojî bigire, rojekê rojî bigire ji bo Xwedê, Îlla ba'adallahu bidhalikel yewmî wecehehu mutlaqa ve mutlaqa Xwedê, Xwedê rûyê wî ji bo wê rojê, wê roja ku rojî girtî, dûr bêxe anin narî ji agirê cehenemê seb'îne xerîfen midetê heftêh sala, midetê heftêh sala rûyê wî ji agirê cehenemê yê dûr bêxe. Muttefequn eleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 1220. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be ewî jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku pêxember hûrî got, Men same Ramadane îmanen ve ihtisaben kesê ku meha Remezanê rojî bigire û bi îman bîje yanî min îman pê heye ku Xwedê ev ferz kiriye ve ihtisaben mukafata min ê Xwedê bide. Yanî mukafata xwe ji Xwedê bixwaze û îman meha Remezanê hebe, ferziyeta wê hebe û ehemiyet û girîngiya wê hebe, vêca rojî bigire meha Remezanê, Ğufire lehu ma teqeddeme min zenbihî, gunhên wî yê bûrîn yê bên efûkirin, yê bên bexşandin, gunhên wî yê ji beriya wê salê wê wê Remezanê yê Xwedê efû bike. Xwişk û birayên ezîz, weheş ku her wexte em dibêjî ev gunhên biçûk in, lê gunhên mezin divê tûbe bê kirin. Wey de Xwedê bivê bibexşîne lê belê yanî taet nayê bexşandin. Divê tobe bê kirin, tobeyek nasuh û yan jî Xwedê bi keyfa xwe ye bivê yanî bila sebeb jî bê sebeb jî efû kare bi efû bike. Belê muttefequn aleyh ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 1221 ve anhu dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin radiyallahu anh Xwedê jî razî be dibêje enne Resûlallahi qal Pêxemberê Xweda aleyhi salatu selam hûrî got Îza caa Ramadanu futtihat ebwabul cenne wextê meha Remezanê hatiye deriyê cennetê heta dîvahiyê tên vekirin yanî tam tê vekirin deriyên cennetê temamen tên vekirin ve ğulliqat ebwabun nar Deriyên cehnemê jî tên kilîtkirin, tam tên girtin ve sof ve soffidetil ve soffidetil şeyatîn şeytan têne zincîrkirin. Şeytan têne kelepçekirin, zincîrkirin, daxina keysê weş mirovê mu'min neyê. Dewlet serê rojiyê. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa hejî Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 1222 ve anhu. Dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin. Enne Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatu selam hûlî got, Sûmû li ru'yetihî we eftirû li ru'yetihî. Wextê hewe hîlala yanî heyva ew heyva welî yek rojî yanî heyva hîlala meha Remezanê dît, meha Remezanê dît rojî bigirin. Û we eftirû li ru'yetihî. Wextê ku veja Hewe hîlala yekrojî ya meha Şewalê dît, yanî ew meha piştî Remezanê, wê rojê jî êdî bifetirin, rojî negirin. Yanî dîtina heyvê rojî bigirin, dîtina heyva heyva meha Remezanê rojî bigirin, dest rojê bikin û wextê ku meha Remezanê xilas bî, meha Şewalê hat, hewe vêja heyv dît, Roja xwe bişkênin êdî rojî negirin. Feîn xebiye aleykum heke li pîş çavê heva bibe ewr yanî ewr hebe û hûn hûn heyvê nebînî feekmîlû iddete şe'bane selâsîne şe'banê sêh roja temam bikin piştî hingê şe'banê ji xwe remezanê bê yanî şe'banê tam kin sêh roj û piştî hingê kin Remezan. Muttefequn aleyh, Ev hedîsa Buxarî û Muslîm her du neqil kirine, Ve haza lafzul Buxarî, ev hedî ev lafza ha lafzê Buxarî ne. Yanî bo Muslîm jî Ma'na ma'nan yanî bi vê ma'nayê ev hedîse neqil kiriye. Ve fî rîwayetî Muslîmin rîwayeteke Muslîm de hûrî dibêje fe în gumme aleykum heke pîşçe ve heva yanî ewr be yanî asîman ewrûk ewr be û mij be mûran be û hûn mehê heyvê nebînî fesûmû thelathîne yewmen sêh roja rojî bigirin. Yanî meha Remezanê bikin sêh roj. Belê, xwişk û birayên ezîz bila li vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.